Dema xweş be bînerên hêja îro 5 Mijdar 2021 ji rojan roja înî bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserê cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Milê careke din dema xweş bibînerên hêja lê Iraqê hilbijartina pêşwext ya dehê cotmehê jê nekarî aramiyê ji bo welat bêne. Îro careke din paytext Bexda di nava qîrinên xwepêşandêr û guleyên artêşê de ma. Di xwepêşandanên li dijî encamên hilbijartinê hatin lidarxistin de du kes hatin kuştin û nêzî 100 kesan jî birîndar bûn. Piştî nimêja înî îro aliyên Şiî yên ji encamên hilbijartinê nerazî li dijî encamên hilbijartinê li Bexdayê ji daketin qadan û ber bi Herêma Kesk a Bexdayê ve çûn. Li ber deriyê Herêma Kesk di navbera xwepêşandêr û polîsan de alozî derket. Hêzên ewlehiyê hemû deriyên Herêma Kesk girtin. Tê gotin di aloziyê de du kes hatine kuştin û 90 jî birîndar bûne. Tê gotin ku artêşa Iraqê, hêzên opozisyona Bexda û hêza operasyonên hevbeş û polîsên federal li hemberî xwepêşandêran rawestiyane. Komîteya Amadekar a Xwepêşanderan diyar kir ku gumanên li ser Komîsyona Bilind a Hilbijartina Serbixwe ya Iraqê dewam e û daxwaz ji Dîwana Dadweriya Bilind kirin ku ji bo rizgarkirina welat ji metirsiyan destwerdanî bikin. Dewleta Tirk bi binpêkirinên mafên mirovan, zêdekirina zextên li ser gelê Kurd û derdorên demokratîk bûye yek ji mijarên sereke yên saziyên navneteweyî ji ber van kirinên wê Tirkiye weke welatê dij hiqûqî û demokrasiyê tê binavkirin. Amerîka di navbera neh û dehê kanûna îsal de civîneke bilind a demokrasiyê organîze dike lê rêveberiya Biden Tirkiye û Azerbaycanê venexwendiye vê civînê. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Joe Biden di salvegera yekemîn ya erka xwe de soz dabû ku ew ê lîderên welatên demokratîk bîne cem hev. Li ser mijarê Koşka Spî daxuyaniyek da û eşkere kir ku wê civîn bi van sê mijaran birêve biçe. Li dijî pergalên serdest parastina demokrasiyê, têkoşîna li dijî diziyê û parastina mafê mirovan. Li gorî belgeyên ku ji aliyê malpera Politico ve hatine parvekirin, ji 107 welatan hevkarên Amerîka ên NATO, Tirkiye û Hungarya ji bo civînê nehatine vexwendin. Di lîsteyê de welatên mîna Angola û Gana hene, lê Tirkiye, Hungarya, Îran, Rûsya, Azerbaycan, Çîn û Efxanistan tune ne. Di civîna bilind a demokrasiyê de wê li dijî zextên rejîmên serdest gotûbêj werin kirin. Qesra Spî li ser heman mijarê beriya niha ragihandibû ku li ser asta cîhanê demokrasî û mafê mirovan bi gefeke mezin re rûbirû ne. Di daxuyaniyê de hatibû gotin, hikûmetên ku li hemberî daxwazên çareseriyên civaka bi ser nakevin, dibin sedem ku peydakirina nakokiya. Senatoya Amerîkayê di mijara guhertina qanûna parastinê de têkildarî Tirkiyeyê di nava hewldanan de ye. Komîsyona Karê Derve ya Senatoyê bi pêşniyarpirsekê xwest hilberîna balefirên şer yên bê mirov ji aliyê Tirkiyeyê ve were qedexekirin. Sedema vê yekê jî ew e ku ev balefir ewlehî, aramî û aştiya li herêmê dixe nava xeteriyê. Senatoya Amerîkayê têkildarî siyaseta parastinê ya Tirkiyeyê daxwaza guhertinan dike. Bi vê armancê Serokê Komîsyona Karê Derve Senatorê Demokrat Bob Menendez pêşniyarpirsek amade kir. Mijara pêşî qedexekirina firotina teknolojiya ji bo hilberîna balafirên şer ên bêmirov e. Di çerçoveya vê pêşniyarpirsê de şert e ku desteka teknolojîk ya şirketên Amerîkayê ji bo amadekirina van balafiran were lêkolînkirin, bi taybet jî bazirganiya ku sala 2018 dest pê kirî. Serokê Komîsyona Karê Derve ya Senatoyê Bob Menendez di vî warî de îşaret bi van xalan dike, Balafirên şer ên bê mirov ên Tirkiyê sala derbasbûyî di şerê Ermenistan û Azerbaycanê de zêde hatin bikaranîn. Ji wê demê ve Polonya, Mexrib û Ukrayna hejmarek ji van balafiran kirîne. Niha jî welatên mîna Angola, Etiyopya, Nîjer, Nîjerya û Rwanda ketine nava hewldanên kirîna van balafiran. Senatoyê Emerîkî Menendez hişyar kir ku firotina van balafiran ji aliyê Tirkiyê ve xeterê ye wiha got, Ev gef li ser aramî, aştî û parastina mafê mirovan e. Divê Emerîka nebe hevkarê vî sûcî. Her wiha firotina parçeyên amadekirina van balafiran ji aliyê Emerîkayê ve divê were qedexekirin. Belê hem wextî vê yekê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji bo firotina cebilxaneyekê ji bo Erebîstana Siûdî ku bi bihayê 650 milyon dolarî erê kir, ger Kongreya Amerîkayê di nava sî rojan de li dijî biryara wezaretê nerazî be, rêveberî ji bo naveroka pakêta firotinê bi welatê ku firotin lê hatî pejirandin re dest bi danûstandinan dike. Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand ku wan firotina cebilxaneyê hewayî ya balefirên şer yên F-15 ku bi buhayê 650 milyon dolarî bo Erebîstana Siûdê erê kiriye. Di daxuyaniyên nivîskî ya Ajansa Hevkariya Ewlekariya Parastinê ya Amerîkayê de wiha hate gotin, Wezareta Karê Derve biryar da ku firotina mûşeka hewayî yên Pêşketî û amûrên wê ku bi bihayê wê 650 milyon dolar e bo Erebistana Siûdiyê erê kir. Wezaretê diyar kir ku ji bo firotina kongre jî agahdar kiriye. Pejirandina Wezareta Derve ji bo firotina çekan tenê tê wateya ku ev firotin ne li dijî rêveberiya welat e. Ger Kongreya Amerîkayê di nava sî rojan Kar karî de li dijî biryara wezaretê dernekeve, rêveberî ji bo naveroka pakêta firotinê bi welatê ku firotinê lê hatî pejirandin re dest bi danûstandiran dike. Di dawiya van danûstandiran de Dewletên Yekbûyên Amerîkayê nameyek pêşniyarî pêşkêşî wî welatî dike. Ger pêşniyar bersiveke erênî werbigire, pêvajoya kirînê jî pêk tê. Bilê bi peymanên nû re êdî Moskowa û Mînsek jî hevkariya navbera xwe hîn xurtir dike. Serok Dewletê Rûsyê û yê Belarûsyê jî Lukashenko bernameya erêkirina bernameya Yekitiya Dewletên ya Rûsya û Belarûsê jî îmza kir. Peymana Dewleta Yekgirtî ya navbera aliyan bi salan e dewam dike. Herî dawî meha Îlonê aliyan li ser xalên peymanê li hev kirin. Piştî lihevkirinên Putin û Lukashenko biryarnameya bernameya Dewletên Yekgirtî ya Rûsya-Belarûsê erê kirin. Putin û Lukashenko di civîna li ser înternetê beşdarî civîna Konseya Bilind a Yekîtiya Dewletan a Rûsya û Belarûsê bûn de daxuyanî dan. Putin qala destkeftiyên ku wê bi biryara nû re werin bidestxistin kir û got, Gelek xalên hevpar yên Rûsya û Belarûsê hene. Li Belarûs em di warê peywendiyên bazirganî de di rêza yekemîn de ne. Rûsya û Belarûs wê di warê sîstema parastinê de jî hevkariya xwe xurt bikin. Пожелать им крепкого здоровья, мужества в это непростое время. Они должны понимать, что они не одни, все мы рядом и будем держаться друг за друга и помогать в эти непростые времена. Îro bi hezaran kes li Glasgowê li kêleka çalakger Greta Thunberg ji bo şermezarkirina helwest û xemsariya lîderên cîhanê ya ji bo avhewayê meşiyan. Ev xwepêşandan hemwextî civîna avhewayê ya ku 26an pêk tê. Xwepêşandêran bang li lîderan kirin ku ji bo pêşketina guherîna avhewayê tevdîran bigirin. Xwezaparêzan ji welatên cuda yên cîhanê kom bûyîn bi yek dengê xwestin helwesta wan bi awayeke zelal were ragihandin. Niha jî ev xwepêşandan li bajarê Glasgow yê Skoçyayê dewam dike. Belê li Glasgowê li dijî çivînan ku ji aliyê lîderên zêdetirî 140 welat û sazî û rêkxistinên navnetewî ve tê lidarxistin, di demên dawiyê de xwepêşandan têne lidarxistin. Armanca sereke ya xwepêşandêran jî ew e ku balê bikişînin li ser helwest û pratîka welatên cîhanê ji bo rawestandina guherîna rewşa avhewayê û girtina germahiyê di pileya 1.5 de ji bo vê yekê jî çalakvana bi nav û deng Greta Thunberg ku serkêşiya çalakiyan dike îro careke din bi hezaran welatiyên ku li seranserê cîhanê li bajarê Glasgow yê Skoçyayê kom bûn re meşiyan û piştî meşê jî li navenda ku rawestiyan daxuyanî didin û dixwazin bi vê çalakiyên xwe bala lîderên cîhanê bikişînin li ser rewşa guherîna avhewa û ji wan jî daxwaz dikin ku gavên şînber werin avêtin. Belê çekdarên Tigrayê ber bi paytexta Etiyopya Addis Ababayê ve diçin. Ev tevger weke nîşaneya destpêkirina şereke mezin tê şîrovekirin. Piştî banga Serokwezîr Abiy Ahmed, Meclisa Welat ragihandina rewşa awarte li paytextê erê kir. Di nava vê hefteyê de çekdarên Tigrayê xwe nêzî paytexta Etiyopyayê Addis Abayê kirin. Li hemberî vê yekê Serokwezîr Abiy Ahmed roja Sêşemê bang li xelkê paytextê kir da ku xwarên xwe biparêzin. Her wiha Ahmed weke din rewşa awarte jê ragihand. Di nava rewşeke wiha de îro Meclisa Welat ji ragihandina agirbesta li Addis Abayê erê kir. Li gorî biryarê wê rewşa heta şeş mehan dewam bike. Bi vê awayî hikûmet bo xwedî wî mafê ku derbarî tevgera derve û rewşa çapemeniyê de fermanî bide. Her wiha binçavkirina mirovan bi guman û perwerdeya leşkerî bi darê zorê jî were ferzkirin. Ji roja şerê ku di navbera çekdarên Tîgrê û hêzên hikûmetê de dest pê kirî bi dehhezaran kes hatine kuştin û du milyon kes jî ji cih û warê xwe koçber bûne. Bilher li Sudanê jî artêşa darbekar dixwaze bi danûstandinên heyî xwe ji zextên navneteweyî xelas bike. Netewên Yekbûyî careke din artêşa Sudanê hişyar kir û got, Li destûra bingehîn vegere. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres banga serbestberdana Serokwezîr Hemdok û Rêveberiya Sivîl careke din dubare kir. Guterres di peywendiyeke telefonî ya li gel Fermandarê Artêşa Sudan Abdul Feteh El Burhan de bang lê kir ku vegere destûra bingehîn. Sibeha 25 Cotmehê li Sudanê artêşê darbe pêk anî. Di encamê de Serokwezîr Hemdok û gelek siyasetmedar hatin binçavkirin û Hate ragihandin ku Hemdok roja din jî hatiye berdan. Serokwezîr Abdullah Hemdok ku piştî destwerdana leşkerî ya li Sudanê ji wezîfeyê hate girtin diyar kir bêyî ku bi artêşê re diyalogê bikin bi şertê vegerandina rewşa beriya 25 Cotmehê ew dikare li karê xwe vegere. Borhan da zanîn ku wan rewşa awarte îlan kirine, Meclisa Serwerî û Kabîneya wezîran hatine betalkirin û hikûmeta teknokrat a ku nûnertiya hemû beşên Sudanê bike jî wê bê avakirin. Nîjer û careke din êrişeke mîna komkujiyê li herêma Banî Bogay ya dikeve başûrê rojavayê Nîjerê Komeke çekdar êrişek pêk anîn, serokê şaredariyê jî di nav de bêtirî 60 kes hatin kuştin. Rêveberiya bajar di daxuyaniyekê de ragihand ku heta niha ti zanyariyên zelal derbarê êrişê de nîne û ti kesî berpirsyartiya êrişê jî negirtiye ser xwe. Rêveberan destnîşan kirin ku di dema serdegirtinê de li bajêr şer rû daye û di encamê de êrişkar hatine kuştin. Tê texmînkirin ku êrîş ji aliyê rêkxistina terorê ya herêmî ya girêdayî rêkxistina terora DAIŞ'ê ve hatiye kirin. Li aliyeke din hate diyarkirin ku îsal li herêmên sînorî yên başûrê rojavayê Nîjerê di êrîşên li dijî sivîlan de zêdeyî 530 kes hatine kuştin. Ev dane li gorî êrîşên kujer yên li ser herêmên li gorî sala 2020 pênc qatî zêdetir bûye. Di hilbijartinên li Afrîkaya Başûr de partiya Nelson Mandela şikestineke dîrokî xwar. Kongra Netewî ya Afrîkayê ya Mandela ku li ser desthilatdariyê yê yekem car di hilbijartinên xwecihî de dengê wê daket bin rêjeya 50%. Kongreya Netewî ya Afrîkayê ku di hilbijartinên xwecihî yên Afrîkaya Başûr de kêmî 50% yê dengê hilbijartinan wergirt, bû cihê rexneyan. Di mijarên nelirêtî, rêjeya bilind a bêkariyê, qutbûna elektrîkê û kêmaniya xizmetên hikûmetê rexne li partiyê tê kirin. Partiya ANC di hilbijartinên roja Duşemê de kêmî 50% dengan wergirt û di dîroka xwe de yekem car li bendê eliqî. Li gorî encamên ku şeva Pêncşemê hatin eşkerekirin, ANC ku berî pênc salan di hilbijartinên dawî yên şaredariyê de jî 50% dengan wergirtibû, vê carê 46% ê dengan bi dest xist. Di encama vê yekê de jî partî wê li tevahî welat hejmareke hîn kêmtir a konseyê kontrol bike û li bajarên mezin û piçûk hîn kêmtir xwedî şaredaran be. Partiya Nelson Mandela ku sala 1994 an de bû desthilatdar, yekem car li welatê xwe di hilbijartinekê de kêmî nîvê dengan wergirt. Serokkomar Cyril Ramaphosa li navenda hilbijartinê ya li bajarê Pretoryayê encamên hilbijartinê ragihand û qebûl kir ku partiya wan ji bo karibe qadên metropol ên girîng bi rê ve bibe, divê koalîsyon ava bike. Li Efxanistanê desthilata Talîbanê nahêle jin nefesê bigire, hemû mafên perwerde û xebatê yên jinan ji destê wan hatine girtin. Piştî zextên zêde Talîbanê rê da ku zanîngeha Mora a jinan xebatên xwe dewam bike. Zanîngeha Mora yekemîn zanîngeha ku li welat ku ji aliyê jinan ve tê birêvebirin. Piştî vekişîna hêzên Dewletên Yekbûyî Amerîka û Rojavayî ji Efxanistanê, Talîbanê 15 Tebaxê kontrola welat xist destê xwe. Di nav çend rojan de piştî girtina Kabûlê, rêxistinê wêneyek aştiyane pêşkeşê gelê Efxanî û civaka navneteweyî kir. Berdevkê Talîbanê Zabîullah Mucahîd di yekemîn civîna xwe ya çapemeniyê de got, Birayên me jî wek mêran xwedî heman maf in. Ew ê mil bi mil bi me re bixebitin. Bi van gotinan hewl da ku jinan aram bike. Ev gotinên Talîbanî bi rastiya li ser erdê re li hev nake. Zanîngeha Mora yekemîn saziya perwerdehiya taybet a li welêt e ku ji aliyê jinan ve tê birêvebirin. Slogana zanîngehê jî Erê em dikarin e. Saziya perwerdehiyê ji bo sedan keçên ciwan li qadên cuda xebatên xwe yên perwerdehiyê û civakî weke asayî pêk tîne. Di beşek wê de xwendekarên dibistana seretayî û navîn jî hene. Ji ber ku di dibistanê de tenê jin dixebitin, gelek malbat destûr didin ku keçên wan perwerdeya xwe bidomînin. Xwendekar daxwaz dikin ku rêxistin rê bide keçên din jî biçin dibistan û zanîngehan. Civaka navneteweyî diyar dike ku divê li seranserî welat Talîban rê bide perwerdeya keçan. Piştî Talîbanê kontrola welat xist destê xwe, êdî ji bo xwendekarên keç ji refa heftan û jor ve hate qedexekirin. Bi taybetî li gundan perwerde bi temamî hatiye astengkirin. Talîban dîsa weke beriya 2001ê nahêle jin bixebitin. Pêla çaran ya vîrusa koronayê herî zêde bandor li parzemîna Ewropayê dike ji ber vê yekê Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê hişyarî kir û got, Heta sibata sala 2022 dibe ku li Ewropayê 500,000 kesên din jî ji ber vîrusê bimirin. Rêkxistina Tenduristiyê ragihand ku demên dawî li Ewropayê jimara pêketiyên vîrusa korona û kesên dimirin zêde bûye. Direktorê Rêkxistinê yê Ewropayê Hans Kollîc anî ziman ku ev rewş rê li ber peydakirina fikaran vekiriye û got, Di rewşa heyî de li 53 welatên Ewropayê 78 milyon kes bi vîrusê ketine. Dibe heta sibata 2022 li Ewropayê 500,000 kesên din ji ber vîrusê jiyana xwe ji dest bidin. Li gorî Kollîc, xemsariya gel û sistkirina tedbîran rê li ber encamên giran vekiriye û wiha got, Li welatên ku lêdana derziyê li wan kêm be êdî cihê pêşwazîkirina nexweşên koronayê nemaye. Li gorî daneyan demên dawiyê rojane derdora 250,000 kesên nû bi vîrusê dikevin û 3600 jî jiyana xwe ji dest didin. In Europe and Central Asia is facing a real threat of COVID-19 resurgence or already fighting. Bilê bînerên hêja nûçeyên me yên cîhanê li vir bi dawî dibin û heta roja duşemê bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.